Di heyama şerê DAIŞ'ê de bi dehan dilgirtîn wê rêxistinê li Rojavayê Kurdistanê û Iraqê hene. Wezareta Rewşên ji Nişkava ya Rûsyayê 27 zarokên DAIŞ'ê ku li Iraqê girtîbûn vegerandin Rûsyayê. Temenê zarokan di navbera 4 ta 13 salî ye û bi firokeyeke taybet ya wezaretê bo Mosko paytextê hatin veguhestin da ku radestî kes û karên wan bê kirin. Ji bo nasîna kes û karên zarokan pêşkînîna DNA tê kirin. Pişkinîna DNA hate kirin. Ev proseyeke geleke dûr û dirêj bû ji bo tijîkirina dosyeya û belgenameyan. Hineka tenê ew hebû ku bêjin ev zarokê me ne. Pêdiviya me bi zindîkirina zincîra bûyeran hebû û ew jî serkeftî bûn. Piştî pişkînîna taybet bi nasîna kes û karên zarokan ji bo piştrastbûna ji rewşa wan ya tendirustî pêşkînînên din jî bo zarokan tên kirin. Hemû ji aliyê kesên pispor ve pişkinîn ji bo wan hatiye kirin. Nimûne hatin wergirtin. Berê Serokê Rûsya Vladimir Putin ragihandibû ku zêdeyî 4000 xwedan nasnameyên Rûsya û nêzîkî 5000 ji yên welatên yên Yeketiya Sovyeta berê cuda bûne, çûne nava DAIŞ'ê. Çekdarên Rûsî ku bi armanca şerkirina di nava rêzên DAIŞ'ê de çûne Iraq û Sûriyê, nêzîkî 700 zarokên xwe li gel xwe birine wan welatan. Hîna jî 50 zarokên din ên Rûsî di girtîngehên Bexdayê de mane û li benda vegera Rûsyayê ne. Biryara ew 50 zarok jî di van nêzikan de bo Rûsya bêne vegerandin.